Jixwe îro em wek partiyê siyasî me biryar dabû ku em îro li devê Netewên Yekgirtî em civînekê bixin û em xwepêşandanekê derxin. Ji bo em jî dengê xwe bigihînin gelê xwe, dengê xwe bigihînin raya giştî ser va komkujiyên ku bîstê Adarê li bajarê Cindêrîsê çêbû. Jixwe ev komkujiyê ku li bajarê encamê wê jî çar Kurdê me şehîd ketin. Ev tiştekî ne nû ye yanî ev nêzîkî pênc sala ye kiryarên ji hal û meztir têne kirin. Yanî guhertina demografî çêdibe, miletê me şepirze dibe, birçî dibe, girtî çêdibin, heta şûnwarê Kurda şikandin û rakirin, darê Kurda dibirin. Ew dixwazin gelê Kurd tune bikin, dîroka wî ji kokê rakin. Ê me jî em wek partiyê siyasî çi dikeve ser milê me de ku em karibin Em dengê miletê xwe yê Cendêrîsê bin ku em karibin bigihîne weke me gotî raya giştî bigihîne Netewên Yekgirtî ku karibin çareserîkê ji va kiryarên hovane re ku îro li Cendêrîsê çêdibin. Bi rastî mixabin ev kiryar tev de ji ber çavê civata navdewletî çêdibe yanî kesek deng nake yanî ken û hemû şirîkê vê ne yanî ji bo ji bo ku em karibin tesîrekê raya giştî bikin me ku em ê namekê jî bidine yekîtiyan miletên hevgirtî û ku karibin bi lez çareserîkê ji gelê me re bikin li Cindîrîsê weke hûn dibihîzin û dinyayê tevî bihîst ev qadatên va fesailên va çeteyên ku îro Cindîrîsê de gefan ser gelê Kurd dikin û tehdîda didine wan hakê ji wan re dibêjin deng derdikevin yan teswîr derdikevin vîdeo derdikevin dibêjin dibê gelê Kurd heke çar me şehîd xistine gerek em wa tune bikin yanî ev tişt hindik e jî di heqê gelê Kurd de. Yanî ev tê wê wateyê ku ku cînosayd heqê gelê Kurd e îro cihê nêrîsê çêdibe. Ji bo vê yekê jî em dibêjin divê çareserîke bi lez ji bo gelê me were kirin. Ji bo ev komkujiya ku bîstê mehê, bîstê adarê li bajarê Cendirêsê çêbû di herêma Efrînê de. Weke em zanin jî ev ne cara yekê ye komkujiyê vî rengê hanê çêdibin lê ev taybetmendî ku wê hebû. Lano agirê Newrozê van çar kesa li ber xaniyê xwe li dorê civiya bûn, agirê wê pê xistibûn. Heqd û kerahiyeta û wek dibê di zikê van xelka de û wan grûpê çekdar de ew dehf dan ku van xelka wek dibê xwîna wan birijînin li der dorê wî agirî. Kiryarek îro dibin di herêma Efrînê de bi rastî Yanî kiryarne gelekî mezin in û xerab in û kiryarne şofînî ne û ensirî ne û ne hema ev grûp tenê vê mesûliyê hiltîne, vê berpirsyariyê hiltîne. Lano hinek daxuyanî derketin xwestin vê mesela hanê bihesirîn û girêdin bi grûpekî tenê ve di beriya baweriya min de menatiqê dagirkir di bin rîayeta tirkar de ji serê çend sala de û Efrîn bi taybet ji sala 2018 û heta nuha Kiryarek tê di bin ser destê hemû grûpên çekdar bi her yek bi navê xwe kiryar ne unsirî ne şofînî ne. Hedefê wan bigihên wê encama ku Kurda ji herêmê derxin wek îro tê naskirin herêma Efrînê 90%, 95, 99 Kurd bûn îro 20%, 25 tê dimane. Miletê me di wê herêma hanê tê dikirin û em wek Kurd em ê bi erkê xwe rabin û em ê beramberî van êrişa û vê xerabiyê bisekinin. Û em bangaweziya hêzên navneteweyî dikin xwedî bandor di hundirê Sûrî de ge ew jî bi erkê xwe rabin û vê hecma hanê dijî miletê me û siyasatê wek dibê guhertina demografî dijî vî miletê hanê bisekinînin û hedekî jêr deynin û xel vegerin malê xwe û ev siyasatê îstîtanê û bi cîh kirin bi nisbet miletê dî û mukewînatê dî û dixwazin wek dibê vê mentiqa hanê vala bikin û wecihê biguherin. Em wek Kurd ekîd em ê destê xwe nedin ser hevdu û em ê beramberî wê bisekinin bi hemû taqet û îmkaniyatê wek dibê em karibin cîbicî bikin.